Elhamdulillah we selat we selam ala seyyidina Resulillah we ala alî we sahbî ecmeîn. Birakî me pirsek şiyandiye ev pirsa wî nake dibêje Seydayê min bêje çê dibê mirov malekî bikirê ev malê ha malê diziyê ye. Wextî ez zalim malê diziyê ez bikirim ya na? Belê gelê Musilmanê ezîz. Cewab, Însanê Musilman wextê zanî malekî şubhetlî ye û malê diziyê ye gereke vî malê ha nekirê. Çunku ev malê diziyê tu bikirê weke alîkarîkê weke destekî ji vî însanê dizir e. Û Xwedê Teala dibêje Ezze we Cel çi ye? Ve teawenû alel birrî we't-teqwa ve la teawenû alel îthmî we'l-udwan. Mirov nizanibê ev malê ha nakê min kirî ez em yekî ya min ji mehelê kirî min telîfoneke min kirî ev malê ha min bir. Ema ku ez zanibim ev malê ha malê diziyê ye, gereke vî malê ha ez nefiroşme kesî, ez nekirim vî malê diziyê. Heywan bê, tirembêl bê, erebek bê, taksîk bê, telîfonek bê, malê diziyê gereke mirov nêzîkî nebê. Pêxember dibêje çi eleyhîsselatu wesselam, El-helalu beyyin wel-heramu beyyin. Gotî helal jî xuya kiriye û heram jî xuya kiriye. Her kes va zanê. A. Ve beynehuma umurun muştebîhat. Di navbeyna herar û hela, heram û helal de malê şubhetliyê. Malê got lê te lê rûnanê. Malê got neke ji te re gotiye heya te jê hebe. Ev malê ha malê şubhet mîna însanekî got pezê xwe dora bexçekî got dorayê dîwar bê, bêje pezê xwe dibê heta got berra wî têla ha bi vî bexçê ha bidê. Malê şubhet jê dûr keve. Malê şubhet jê dûr nekevê, weke mîna şivan û pezê xwe li dora bexçekî de ez ê nêzîkî vir bim, ez ê nêzîkî vir bim heta ku pezê wî têkeve nav bexçe de. Hezretî Umer radiyallahu anhu dibêje zemanê pêxember de me neh deriyê helal digirtin ji bo xatirê deriyekî heram em li xwe venekin. Bêje birayê min ê musilman malê diziyê û nizamê diziye nefiroşine alemê û ji alemê nekirin. Xwedê Teala Ezze we Cel me we tev de şiyar bike pirsa Bersiva vî birayê me ya heta dema heqîqî de, mîn xêr û xweşî de. Weselamu aleykum werehmetullah.